Yekê yê ku parêznameyê dixwînin destpêkê de gere eviya fehm bikin. Ka serokatiyekî çawa ye yanî? Çima hevqas dijmin jê ditirse? Çima hevqas dijminî wî hene? Çima wexta mijar bû serokatî, hiqûq e û siyaset e, ehlaq e, wijdan e, mirovbûyîn e hemû erdê ve dibin yek? Çima yanî? Çima hevqas hêz seferber dibin ji bo vî mirovî bigirin? Ev mirovek, ev mêrekî çawa ye ku jin hemû aşiqê wî dibin? Jin hemû berê xwe dine wî. Ev çi mêr e yanî? Çunke em hemû mêr in. Nêzîkatiya me demekî ne rast e ku jin nêzîkatiyeke wisa li beramberî me nakin. Ev mêrekî çawa ye mesela? Kurd xwe çawa dibînin, ev serokatî xwe çawa dibîne? Mesela Kurd, tu lê dinîrî hinek xwe belengaz dibînin, hinek nizanim çawan in, hinek çawan in. Bêguman Kurdê azad xwe nekî daha cuda dibîne. Ama em hemû Kurd in, sê kêm pênc zêde em xwe çawa dibînin diyar e. Ama ev serokatî Kurdek e ama Kurdekî cuda ye yanî. Ev çi kê ye yanî mesela? Ciwan çima mesela hevqas pê ve girêdayî ne? Nizanim mirovên navnetewî. Tevî ku hevqas bêderfetiya de serokatî çawa di nava hevqas mirovan de di nava hemû gelan de bi bandor dibe. Ev kê ye yanî? Îşte wexta yekî hewl da ku parêznameyê bixwîne, berê xwe da parêznameyê destpêkê vê dixwîne. Mirovekî azad, mirovekî xwe çêkiriye, mirovekî quwetê dide, taqetê dide hemû bindest a, hemû jina, hemû ciwana, hemû mirovahiya bindest û tirs û xofeke pir mezin di zikê û di mêjî û di dilê desthilandaran de çêdike, îşte bi wê rastiyê re rû bû tê. Ji bo yekê yê bizanibin em hemû, em em jî dixwînin. Me wexta parêzname hilda me xwend, em ê bizanibin em li beramberî kê ne ye. Dema ez dibêjim Xapo yan Serokê Newewî Hinek ji van apoçiyên nû dibêje tu çêr û dijûna dikî. Birê me ev ne çêr û dijûn in. Tevgerekî ku oksîcîna wê benzîn û mazota wê derew be, xapandin be, mejî şiştin be. Navê wê çi ye? Navê wê tevgera xapocî. Kesên xapandî cihê wan di nava vê tevgera hanê de heye, kesê ku xapandinê bikin cihê wan parastî û heye, kesên ku li hemberî vê xapandinê rabin rexne bikin, bi tundî rexne bikin, bi belge rexne bikin, vana xayîn in û bênamûs in û bêşeref in û bêheysiyet in û bênizam çi û bê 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 ev çi miştê ye. Wilo bi rehet, bi hêsanî pkk wan ev perwerdeya pkk ku tu civakekî tu kurda bikî mirî û min kurda çêkir. Kurd tune bûn, kurd nedwêrî bûn, kurd nizam çi dikirin, nizam yanî evan derewê hanê hingî dikin û ji derewê xwe jî bawer dikin. Perwerdeya pkk li ser vê hatî. Stratîjiya perwerdeya pkk li ser vir û derewa hatî avakirin û kesên bi vî rengî derdikevin. Kadro û şervanên ku mejiyê wan tam hatî şuştin û wilo çavekî mezin serokatiyekî çawa ye? Kuro serokatiyekî çawa ye? Xwelî ser mane mane em wî nas dikin. Mane me mektebî wî xwendiye. Mane mane me me yanî wî li jor jî dît û li jêr jî dît. Li Şamê jî û li Îmraliyê û li li Roma jî me dît çi mal e. Serokatiyekî çawa ye û çima ewqas dijmin ji wî ditirsin? Kî jê ditirse? Kî ji kî kî ji rebenekî tewteweyekî wekî viya bitirsî çî wî heye? Wilo we wî nepixandî we wî tirempe kirî û nizanim çi Cemîl Bayik ne malê guhdar dike. Ji fediya ji fediya Cemîl Bayik wê ji zû di wî bigotana walla Apo xwe teslîm kiriye. Lê nabe. Çima qasa dijmin jê ditirsin? Rê dijmin jê enerjî bejn û bala wî û nizanim çi. Çima qas jin ji wî hez dikin? Em jî mêr in, tu mêr i. Tu jî mêr û tu xwe çi muqarena xwe bi Apo dike. Ta tu jî nas dike ev ê û hemû kesên di nava PKK'ê nas dikin bi taybet kadroyên jin. Ê ku dev ji PKK'ê berdane û ê ku heta niha di nava PKK'ê dimane hemû dizanin Apo islûbî wî genî û ne mêr, nêr nêr. Ne mêranî, nêranî çawa nêzîkî jina dibû. Çawa jina pîs dikir û çawa yanî dest davêt wan û ê ku li hemberî wî rabe û qebûl neke, Apo çi danî serê wê. Her ji Şemsê Qiliç bipirse bê Apo yekî çawa bû. Her jê bipirse. Her ji Hêvîdar Zana bipirse bê Apo yekî çawa bû. Her ji Mêdya Rênas bipirse bê Apo yekî çawa bû. Ev kadroyên ku Apo dîne û bi Apo jiyane. Her ji wan bipirs. Tu kî jî dixwazî yani. Ez ji te re nava bi rêz bikim yani. Hema tenê ji Şemsê Qiliç a ku heta da li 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 Kînyayê bûyî re bû. Di di avahiya her ji Rozerîn bipirse Apo yekî çawa bû. A ku kadroyên jin ê ku bûyîr man. Li Roma, li avahiya sefîrê Yûnanê li Kînyayê her ji wan bipirse. Hey xwelî ser tu çî ji min re hatî behsa Apo dike û jin çi çima ji Apo hez dikin û çima çima ji te hez nakin tu jî mêr e. Her ji qurbaniyê Apo pirs bê Apo yekî çi Apo li jina dixist. Apo li jina dixist. Kadroyên jin ku ji niha şehîd ketine ji destê Apo lêdan xwarine. Dema tu vî yanî niha ez van tiştê han dibêjim ev vîdeoyê bimînin ji dîrokê re. Sibe Apo eger sax ji zindanê derket, eger mirî ji zindanê derket wê xelk biaxivin. Xelk newêr. Kî tu dixwaze? Hemîd yekî ji Qamişlo bû şofêrê Apo bû. Her ji Hemîd bipirs bê Apo yekî çawa bû. Eva niha li Elmanyayê kî jî tu dixwaze? Bi deha insan hene jin mêr rastiya Apo nas dikin bê çi zilamekî xerabe bû. Bê çi zilamekî çavnebar. Yanî Apo têkilî bi jinekî re daniye çê bike û wê bihêle, wê bişîne cihekî, wê tekrîm bike, wê bişîne meselen me TV. Yekî din were pêr têkilî çê bike qîma Apo nayê. Qîma wî nayê yanî kîjan jina ku bi Apo re razê çênabe bi here bi yekî din re razê ya bi yekî din re têkilî çê bike ya ji yekî din hez bike. Apo wilo ji xwe re biçûk dibîne. Dibîne mêrekî din wek wî ye eynî wî û belkî jê çêtir bijî. Belkî di têkiliyê de di danûstendinê de yanî baştir be û însanîtir be ne wekî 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 nêriyê di nav bizina de. Apo yekî wilo bû. Herin pirs bikin û hûn ê bibînin. Hinek hinek înformasyon di pirtûka Necdet Buldan de heye, hin pirtûkê din jî hene. Tiştê ku hatine bûne bûne belge. Apo maqê heta hetayê namîne û ev înformasyonê ku ez niha dibêjim ev înformasyon in, ev ne şirove ne, ev ne texmîn in. Ev înformasyonên sibe wê eşkere bibin. Çawa binpêkirin û tiştên xerab di dîroka kilîseya Katolîk de çêbû û hêdî hêdî xelk eşkere kirin. Wê di dîroka PKK jî de di kilîseya Katolîk a Apo de ew ê ev tişt di demên pêş de eşkere bibin. Xelk wê biaxivin bê Apo çi anî serê qîzê Kurda, Apo çi anî serê civaka Kurd bi tevayî. Û ji hatî ji mir dibêje em jî mêr in, tu jî mêr e tê here tê tê bikole tê li hemberî Apo bisekine. Tê Apo rexne bike, tê cesaretê bi û ne dijmir her tu wî hîna wî tirmpe bike. Ne sûcê te ye, sûcê ew rêxistina ku mejiyê te şiştiye û û vala kiriye û givaştiye û dawşandiye û bi vir û derewa jî dagirtiye. A Apo a sibe evî evî kadroyê hanê dev ji PKK berde ya ji nav PKK bireve û Xwedê wilo derfetekî bide yê wê çawa wek bilbil behsa çîrokên PKK û û xerabiyên di nava vê rêxistina hanê de ew ê bike ew ê bike. Yanî berî wî jî hinek kes ji PKK qut bûn êdî. Behsa van meselê hanê dike. Ez jî wilo. Mero cesaretê distî, mere nefesa azadiyê distîne. Mere ji wê atmosfera, ji wê jîngeha genî, nebaş, wilo wilo bi jehrî biçek hêdî hêdî xelas dibe, mere fêrî azadiyê dibe. Gotina azad, nerîna azad, fikrê azad, ramana azad. Îdî mero nema jiyan û dinya û doz û welat û milet di pkk de îxtîsar dike yan jî kurt dike. Mero nema hemû tişt, hemû gelê Kurd û doza Kurd û Kurdistanê di şexsiyeta Apo yanî dicivîne û kurt dike. Şekilo namîne. Çi xweyse mere dûrî pkk bike va xwase mere nêzîkî azadiyê dibe. Çi xweyse mere rexne li pkk û rêxistinên wek pkk heq xwase mero azad e. Heq xwase mero li dîroka xwe vedigere, li nasnama xwe vedigere, li kurdewariya xwe vedigere. Çi xweyse tu rexne li pkk bike ew xwase tu rexne li dewleta kûr a tirk dike. Çi qeyse tu li hemberî pkk xwedî helwest û gotin bi, heq wase tu li hemberî dewleta kûr a tirk a dagirker. Ji ber ku pkk alavek ji alavê dewleta tirk, ne hemû alavê dewleta tirk e, alavek ji alavê dewleta tirk a dagirker.